Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lil-İslam ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve veffakana lil-îmân ve mâ kunnâ linu'mine levlâ والصلاة والسلام على الذين آتاهم الله الكتاب والحكمة والنبوة وعلى إمامهم وخاتمهم نبينا محمد الذي شرح الله صدره ووضع عنه وزره ورفع له ذكره ورضي الله عن آله وأصحابه الطيبين الطاهرين إلى يوم الدين. أما بعد فأوصيكم بتقوى الله وطاعته. Gelî birayên Misliman, waya meha Ramadanê, meha Quran û Gufranê, meha sebr û rehmetê, meha xêr û bereketê, meha terawîh û zikr û selata, meha tewbê, meha sedeqa fitrê bi ser me ve hat. Rabbê Izzetê siyam û qiyama wê, xwendina Quran û ezkarê me'sûrê tê de, dua û îstixfara ji tevê guneha bêxê nesîbê me. Xweda Teala me ji heq û heqîqetê, ji ilm û me'rîfetê, ji sihet û afiyetê, ji taet û îbadetê, ji îxlas û sedeqetê dûr neke. Amîn. Gelî birayê Misliman! Meha Ramadanê ruknekî ji ruknê dînê Îslamê ye, bi kîtab û sunnet û îcmaa ulemaa ferz e. Rebbê Îzzetê di Quranê de wiha dibêje, Ya eyyuhellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Gelî ew ê ku we îman aniye. Remezan li ser we ferz bûye, rojiya Remedanê li ser we ferz bûye, çawa li ser vayê beriya we rojî ferz bû li ser we jî rojî ferz bûye. Îlletê ku Remedan ferz bûye Fayda wê çi ye? Leallekum tetteqûn, ji bo ku hûn ji Xwedayê xwe bitirsin, hûn Xwedayê xwe nas bikin, emr û nehê wî jî bênin. Pêxemberê Îslamê jî wiha dibêje, Buniyel Îslamu ala xemsin, Îslam li ser pênc tişta ava bûye, yek ji wan jî gotiye Sewm û Remedan e. Meha Ramadanê ew jî ji wa temelê Îslamê ye. Îcmaa misilmana tev heye ku meha Ramadanê rojîgirtina wê ji ferda ye. Enesê kurê Malik dibê Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem gotiye çima navê wê Ramadan danîne? Gotiye ji ber xatirê ku guneha dişewitêne, guneha nahêlê. Di erebî de remda ji şiddeta herareta mewcûd e di wê qumsala Siûdiya Erebîstan û Cezîretul Ereb de ye. Yanî gava germ didê wê qûmê hemî tiştekî xerîb heraretekî ecêb didê. Ramadan jî çawa ew heraret her tiştî dihelêlê ew jî gunehê mirov hemîya efû dike. Gelê misilmana Ramadan meha Quranê ye. Esil qîmeta xwe ji Quranê distêne. Xweda Teala di Quranê de wiha dibêje, Şehru Ramadanellezî unzile fîhil Qur'anu huden linnâsî ve beyinâtin minel hudâ vel furqân femen şehide minkumuş-şehre felyasumh. Meha Ramadanê mehek wisa ye tê de Quran nazil bûye. Ser ruhê Pêxember sallallahu aleyh ve sellem. Ew Qur'ana ku hîdayet e ji însanî re, di her du dinya de berê dê seadetê. Ve beyinatî minel huda, riyê hîdayetê hemî Qur'an şanî însana didê. Yek jê jî Furqan e, ferqê têxê navbeyna heq û batilî, kafir û mu'minî de. Femen şehide minkum-şehre felyasumh, Xweda Teala dibê kî hadirî vê mehê bû îlle bere rojî bigire. Îdî Xweda Teala. şeva Leyletul Qedrê û yek jê jî xwendina Quranê di vê mehê de bêxê nesîbê me. Xweda Teala îhya Leyletul Qedrê bêxê nesîbê me. Xweda Teala me teva efû mexfîret bike, me ji xêra Remezanê mehrûm neke. Em ê dewam bikin helqekî dî de înşeallah fedîleta meha Remezanê ji we re bimênin bi xêr. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.